Bismillahirrahmanirrahim. Butlan dewrî ve teselsül. Batilbûna dewr û teselsulê. Dewr yanî tişt vegera ser ê berê. Mesela tu bêjî zê ji emrê çêbiye, emr zêdê çêbiye. Gerek berî xwe be. Çê nabe. Ne were betal e. Teselsul jî mesela tu bêjî viya viya wî çêkiriye. Viya jî viya wî çêkiriye û sona wê neyê. Mana ku hev çêkirine manayê hadis in. Ê ku son jî neyê manayê gerek qedîm bin. Hadisê qedîm çêdibe? Çê nabe. Turk dewrê re dibêjin qisir dungü. Îzen werê be fel uqela'u kulluhum temamî aqilmend muttefîqûne ala îthbatî mewcûdîn huwe qedîmün leyse lwucûdî fî da. Ew jî yanî temamî aqilmend a. Xwazî bira maddecî bin, xwazî bira îlahî bin. Yanî ê ku îthbata Xweda dikin. Îtîfaqa wan heye dibê mewcûdekî heye qedîm e û serê ewa wî tune, serê hebûna wî tune. Îma maddetun meyîtetun qedîmetun ew mewcûdê me ye. Yanî ew qedîmê me ye. Dibin ya maddekî mirî ye û qedîm e. Mirandî yanî yekî tiştekî yan tişkî têya tune ne îlm heye ne ne îrade heye ne qudret heye ya were ye yanî ew maddî were ye qebûl dikin. Ve îma Rabbun heyyun elîmun qedîrun qedîm ya jî Xwedakî hey ye û zana ye quweta wî heye û qedîm e. Ve min esbabî ehemî esbabî îttîfaqîm alel qewlî bi wucûdîl qedîm Tabî ji en önemlî sebebê ku îtîfaq kirine ku dibêjin qedîmekî gere hebe, ji ehemê esbaba çi ye? En la yeteheqeqe dewr, ji bo dewr çênebe. Çunkî wextê tune qedîmkî tunebe, mana wî ev ew viya ji viya gere ya vegere serê ewil. Ku vegere serê ewil ku dibe dewr. Ya jî ku venegere îja, ya jî teselsül çêbe, sona wî nayê, qedîmê hadis çêdibe. En la yeteheqeqe dewr û enqete'e teselsül fil hewadis. Ji bo ku dewr çênebe, Yanî ku wextê ku tu vegerînî serî û teselsûl hasila de çênebe wextê tu venegerînî serî. Em dibe? Mize fe inne dewre ve teselsule mehalan. Her du jî mehal in bi îttifaqil uqela, îttifaqul uqela me got ana sebebê wê. Ve zalike çima liennena îza feredna, mesela em ferz bikin enne madetel alem muhdethetun, mada alemê bêjin hadise. Mada alemê çê ku alem jê çêbiye, tebîetê em bêjin hadise. Ew enne rebbel alemî muhdetun, yan bêjin rebbê alemê wira îlahiya. Em bêjin muhdese. Lehtace hazel muhdethu ila xaliqin yuhdithu. Ger em muhdesê me çi madde be, çi haşa xweda be, ger yekî dinê hebe. Ve hazel xaliq îma qedîm ev xaliqê dinê jî ya ger em bêjin qedîm e, fetentehiye silsiletu indehu cemî bi qede ji bo ku yanî ji bo ku ew çênebe, teselsul çênebe. Ve zalike huwallah û ji xweda ye. Ve îma hadê ger em bêjin hadise ye. Ê fehtac ila xaliqin yuhdithu. Ger îşa xaliqêk dinê hebe û hakeza. Fe îza lem yentehîl alem îlel qedîm wextê în alem ne sona xwedayê mişê qedîmekî neke em nebêjin wela yek heye hebûna wî bi wî ye. Yelzemu îma en teteselselel hewadis îla la nîhaye îla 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 ma la nîhayete lehu. Yani la îla nîhayetin cî dibe. Xet bêje îla ma la nîhayete lehu ew warê gotiye. Îma en teselselel hewadis la îla nîhayetin ya gere hewadis herin bê son. Ne were wextê tu venegerî serê ewil. We îma en yehsule dewriyat veger serê ewil ê dew lazim bê. We huwe en yufredel muhdetul muhtacu ilel xaliqi xaliqiha lil xaliqi lezî xeleqehu ve kilahuma muhalun. Ne were? Ce dewr en yufredel muhdetul muhtacu ilel xaliq xaliqin. Yanî ku bê ferzkirin, bê ferzkirin. Ew muhdasê ku ihtiyacê bal xaliqê heye, em bêjin ew muhdes xaliqe lil xaliq ledî xelq. Xaliqê ji wî yê ku wî xulqandiye. Yanî ew wîya xulqandiye, ew ji wî xulqandiye. Ew ji bidew zaten. Ve kîlahuma muhal dewr jî teselsul her du jî muhal in, yehkum el eql bi imtînaihim eql wan qebûl nake. Ema kewn dewrî muhalen dewr zaten açiq e. Fe yelzemu yestelzimu teqeddume şeyî ala nefsihî. Ve teaxurehu anha yanî yê gerê yek berî xwe be û yek piştê xwe be gerê werê werê. Ve kewnu illeten li nefsî gerê illetê xwe be. Ve me'lûl hem illetê xwe be hem me'lûl be. Çimkî yek wî çêkirê bû me'lûl. Ew wî ya çêkirê bû illet. Gerê tişkê hem illet be û hem me'lûl. Ve hada muhalun darûrî listîhale zaten viya muhalekî açiq e. Ve emma kewnu teselsul muhalen teselsul çima muhal e? Felen teselsul ibaretun an kewnil muhdesatil muteselsele ibaretun ibaretun an kewnil muhdesatil muteselsele gayre muntehiye ila nihayet. Ne were? Yani çünkü teselsul ibaretê ji kewnil muhdesatil muteselsele gayre muntehiyetî. Ew xeberê kewnê ye. Xeberê kewnê ye. Kewna mesder. Gayre muntehiyetî ila nihayetî. Yani dixwaze ku nihayeta wan tune be. Û ena la ewele leha. Tevî muhdes in çi ewelê wan tune be. Çima muhdes dibe muhdesê qedîm. Dibe hadisê qedîm. Û ennehu leyse li mecmû silsiletî el muhdes kullu wahidin min efradiha edemun sabiq. Û lazim tê newere ku ennehu leyse li mecmû silsiletî el muhdes kullu wahidin min efradiha edemun sabiq. Ne were? Gerek edemek tune be. Û hada tenaqud in. Ê wextê edem tune be, man edem tune be, manek dime yek ji wan gerek ew be. Yani gerek vî muhdesî qedîm be îcar. Ev ji tenaqud e. Ev çelişkî ye. Yueddî ilel qewlî bi sebqil edemî ala mecmuî silsiletî û edemî sebqil edemî. Hem demek sebqa edemê ser be, ji bo hadise gerek sebqa edemê hebe. Ê wextê ku sonayî ney, mana gerek sebqa edemê tune be. Ê ev jî zaten zid e. Ne were? Ve dâlike li ennel mefrûde fî hâzî silsile. Çünkü ev mefrûd mesela vê zincîrlemê da enna muellefet min efradîn min bes çünkü ferda çêbûne kul men ha hadis. Her ji wan hadis in. Wel hadis wel mesûq bil adem. Hadisî manayî berî berî tunebûne heye. Tunebûne heye çêbiye. Wel mef min efradî hadisetî el mesûqetî bil ademî hadis. Ê ku hate çêkirin wan ferdê hadisê ku berî wan edem hebe ew jî hadis in. Ew jî mesûq bil ademî. Fe mecmû'u silsiletî yani toplama vê zincîrlemê hadisetun mesûqet bil ademî. Hadis û mesûqê ademê ne. Fentehel qewlu bi teselsul hewadis la ila nihayetin ila imtina'il qewli bi teselsul. Tabi wê çaxê digîje qewlê bi teselsula hewadisa teselsulan bê ba bal ila mala nihaye. İca digîje çi ila imtina'il qewli bi teselsul. Demek gerek teselsul tune be. Ve ila ene teselsul imtina'il muhal gerek teselsul muhal be. Çünkü çünkü wextê ku wextê teselsul he manayê gere vana hinkî ji vana qedîm bivin. Ve el qewli bi tenaqud be tenaqud. Ve edemu intihai silsileti ve intihai. Yani hem silsile naqede hem diqede. Manayê hadise manayê diqede. Mana ku sonayê nayê manayê naqede. Hiç tenaqud heye. Yani asla hadise hadisê qedîm lazim tê. Çi te got vana hev çê dikin û sona wan tune. Gere hadis bin û sona wan neyê manayê hadisê qedîm gere çê bin. Gere ê ê ku diçe gere hadisê qedîm bin. Weqed ewrede el-mutekellimûn li butlan teselsul delail uxra ew hinkî dinê gotine em ferz bikin du silsila û filan gotine ew vê delîlê dinê gotine lakina delail û deqîqetun gamîde înce ne û qapalî ne. Min ecî daken lem ne'ruj aleyha ji bo qasî em me behsa we nekir û hada delîl delîl wadihun yuxnî ana zaten van delîla me got qas hadisê qedîm hadisê qedîm en rehet ev. Ihtac bal awon ve nehêle. Weqed istedelle Şeyhul İslam Mustafa Sebrî Delîl aniye ala imtina'i teselsulî ku teselsul muhal e, bi enne el-aleme gotiye alem min ecli ennehu mumkinun yecuzu aleyhi kullu minel vücudi vel Çu mumkun e dibe hebe dibe tune be. Mana mumkun ew e em hebûna jî dibû em tune bin jî dibû. Yani dinya xira nedibû bi lazim net hatine werê. Alem jî wek me ye. La yekun vücudu midati. Mana wê mewcuda ne bi zatê wê. Bel labudde en yestenide fi vücudihi ila mewcudin huve eqwa minhu. Belkî lazim e di vücûda yê bal mewcûd e ki jê quwetî di fî new'ihî, new'ê xwe da, heta yekî mewcûd û heta vücûda yê çêve. We huve wacib vücûd. Ê zaten evê ku em bêjin ew daha quwetlî û ji bo ku vücûda yê temam be, wacib vücûd e, Xweda ye. We qale tendîren lehu, îca mîsal ji vê re aniye, yani yani esas tam mîsala wê nine, benzerê wê. Gotiye innel alemel mumkine bi menziletil esfar. Gotiye mesela alema mumkun weka sifra ye, sifir, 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 sifir. La yumethîlu bi nefsî şey'en. Xwe tişkî ew na gere tune be. Hukmê tune gere tune be. Ve wacib vücud meziyetil erqam. Wacib wekat bir kitek pêşiya wan. Çiqas sifir hebin wa çiqas qîmet dike. Ne were? Menziletil erqam tettesifu bi sifeti reqemiye bi nefsiha ve tasubbu ala esfari ina hem ew bi xwe Tasfê bi reqemekê yek e mesela. Hem îja ew eynî ew reqemîtî dide sifra jî. Wextê daxil ser wan dide sifra jî. Wel esfaru mehma kethuret îja sifir çiqa pir bi la tuttasî bi sifetê reqemî. Ya jî la tuttasa bi sifetê reqemî ye. Ta ji wan nayê gotin reqam. Ne reqem e. Sifir ne reqem e. Wela yehsul minha delaletu ala edet. Edet jê dernayê. Tunebûn e. Weka tunebûnê ye. Fe îzan demme îla eweliha reqem minel erqam. Wextê serî da reqemkî diva deynî wirê. Hesa sifeta reqemî. O zana ew sifrî ji min çi? Dibin dibin reqem. Mesela dibe deh, dibe 20, ne were? Dibe sed, dibe hezar. Ve ceale minha erqamen hayeten ja reqamê ew jê çêdike êsa. فكذلك الممكن الممكن الذي هو جائز الوجود او جائزه والذي يجوز عليه كل من الوجود والعدم الذي بهبت بتنب هل جائز لا يوجد بنفسه بنفسه خنابه ولا يدخل وجوده ولا يدخل وجود ولا كذا وجودي حبوني ولا يتصف به وصم ما لم تنضم إليه إرادة واجب الوجود. حتى إرادة يتنا نابه هبه نابه چه بش خجاركي وكصفريه فمن أجل ما ذكرنا جبوي قاسي اتفق العقلاء على انتهاء العالم إلى شيء قديم. اتفاق كنا قوده قال شيء قديم هبه. جو شيء قديم. إيه خدا باور نکریه گوتن ماده. مادة قديمة. یا رب قديم. ماده قديم جی نکار خود چه چاوی عالمی بسپیره که. نابه او نه رقمه. او نه رقمه. چاوا عالمی بکره ما چه؟ ما ربکی قديم. بس. حاجة المادة هي واجب الجد زور نبوتي شكرا. وآخر دعوانا الحمد.